Hûn bi xêr hatin birêz Albert. Spas dikim Andy. Piştî demek dirêj em hatin. Ha birêz Charles li benda we ye. Vay lo, ma tu li vê derê mezin bûyî, çiqas xweş e. Roj baş birêz Charles. Birêz Charles mêze ev xort Hikaru Kikawa ye ku di turnuvaya Îtalyayê de pir jêhatî bû. Tu çawa yî? Hikaru ji kerema xwe re li odaya din bisekine. Helbet belê. Andy pê re eleqeder be. Erê, kerem bike Hikaru di vî alî be. Ji kerema xwe re li rehetiya xwe binêre. Ez naxwazim. Tu eleqeyê min ji gogê nîne û tiştekî din jî ez ne bawer im ku karekî baş e jî. Vaye ma tu jî ne ji bo ku pereyê malbatê me bi kar bînê hatî, ne wisa? Belê, wisa ye. Ma nayê bîra te, te ev mal, ev malbat ji bo gogê terikand, Albert Rapson. Ya Xwedê te em afirandin tu me biparêze Xwedê. Guh bidê, wextê bavê me çû rehmetê jî tu nehatî malê. Piştî mirina wî tikî tenê min, min ev mal hilanî û danî. Tu yê heta hetayê Cenovayê bî Karo? Ger ez rastî bêjim, ez Julien Roberto û Endîn. Ez jî wekî Endîn dixwazim ku di lîstikên herî mezin ên li derdora cîhanê de bilêzim. Ger ez vegerim Japonyayê dibe ku siûdekê ji bo min hebe. Julien gotibû tenê ev rê li pêşiya te ye Karo. Catherine, ez ji xwe zêdetir li ber te dikevim. Min bihîst ku bi rastî wextekî nexweş li dibistanê derbas kiriye. Na Îkaro, spas dikim, li ber min nekeve. Na, min wisa negot. Ger ez li te fikirî bama, Îkaro, gerek min wekî birayê xwe pir kêfa te anîba. Li min bibûre Îkaro. Catherine! Catherine Anna. Hîkaro, ma ji ber ku ez jîn im wê ji te re hêsan be he? Min piçûk nehesibîne Hîkaro. Anna. Baş e, ka ne ew hêza te yê turnuvaya Îtalyayê de? Ger armanca te ku tu bibî lîstikvanê taximê Japon. Û li ber Bertînî û Rapson nekeve, heya tu karibî bi lez li Japonyayê vegere Hîkaro. An tu dibêjî ez ji bo Ketrînê nikarim vegerim Hîkaro, he? Bêje ji min re bêje. Na, mesele ne ev e. Na, mesele ne ev e. Ne Anna, ne Ketrîn. Ev demek dirêj e ku ez bi Hîkaro re nelîstime. Ew gelekî jêhatî bûye bi rastî. Ne xerab bû ne wisa? Ay ay piyê min. Anna ma te çima tiştek ji bo kaboka xwe ji min re negot? Ji ber ku çi dibe bila bibe min dixwest bilîzim. Xem neke, di demeke kurt de wê derbas bibe. Çare nîne. Ez nikarim destûrê hineke ku xwe êşandin bidim ji bo lîstikek okê. Ev qaîdeyek ji futbola Îtalyayê we fehm kir? Anna, ez dixwazim ku tu ji taxim derkevî, biya dixtor bike. Çi? Çi? Ez Hikaru Kikawa me. Bi naskirina te ez kêfxweş bûm. Roj baş Hikaru. Lê navê te çi ye? Ez ez Michael im. Michael, baş e. Ma tu naxwazî ku bi gogê bilîzî? Kêfa min ji gogê re qet nayê. Çi? Dê ka were, em bi hev re bilîzin. Bavê min nahêle. Ha? Tenê bi çekê em karin bilîzin. Baş de. Hat. Baş e ha. Vaye. Ha vazelêdi. Oh. Tu baş î? Belê belê. Ah, ah. Ah. Ma min ji te re negotibû bi gogê melîze Michael. Ma te sonda xwe ji bîr kir. Bibore. Êdî Michael here hundir û resmên xwe çêbike. Mîrza Charles, tu sûcê Michael nîne. Min ji wî pirsî ma gelo bi min re got nelîze û hinekî bêhna xwe bernade. Bi Michael re mexeyîde, birêz Mîrza Charles. Charles? Erê vê car gelo ez ê pêşîn li Hollandayê dest pê bikim? Min te dît, pir de baz nede, diz, diz baz nede. Hı? Min te girt, dizê diz. Hı? Kabisene, tu direvî ne wisa, kabisene, were. Ha havaye, havaye yê saet dizî ev e. O bibore. Ew çi livek xweşik bû te xwe şemitand û te kir. Yan ez şêrê qiralê Hollandiyan dibînim. Ji bo îro li qusûrê nenêre. Na lo, tiştek nabe temam. Ez nizanim Charles wê pere bide me an na. Em ê pir li hêviya wî bimînin. Berî niha min ji te re gotibû min lîstika gogê hilbijart ji dêvla ku ez li mal û malbata xwe binêrim. Ez ku kurê pêşî me û gere ez li malê binêrim. Lê ji dêvla min ve birayê min nêriye heta niha. Hîkaro sibe ez ê dîsa herim û ji Charles bipirsim careke din. Bekle. Hop. Hop. Yay. Ez kengî bixwazim ku bêhna xwe berdim ez ê berdim. Na ger qaîdeyên we wisa ne, nexwe bi xatirê we. Ma ev ne tîmeke 14 kesan e ne wisa? Ev tu kî? Baş e baş e. Tu ji bo tîma pazdehan çi dibêjî? Li qisûrê nenêrin lê bi rastî îro jî birêz Charles pir mijûl e. Baş e, baş e, temam. Ez ê dîsa paşê werim. Bi rastî jî li qisûra min nenêrin. Wexte te heye karo? Ji bo çi? Tu dikarî bi min re werî, he? Birayê min hê jî weke xwe ye û ew Japonê dewlemend ji bo kêfê bi gogê dilîzê. Li gorî mirovan vî xortî Hikaru jî di eynî wextê de wekî ya we malbata xwe winda kiriye. Bi rastî wî jî winda kiriye. Erê ew qas ji gogê hez dikir ku ew jî wekî birayê we ji bo şixul çûye Îtalya û xeyala wî ku bibe gogvanekî hêja û bijarte li hemî cihanê geriye Mîrza Charles. Xeyala wî ku bibe gogvanekî herî hêja di hemî cîhanê de. Birêz Mîrza Charles gava hûn zarok bûn we gelekî ji gogê hez dikir û hûn bi lîstina birayê xwe Albert pir bextewar bûn. Birayê min ma negot ez ê herim ku derê? Belê wî got ku ez dixwazim gogvaniya Îngilîzan nîşanî Hikaru bidim. Robson, ew demek pir dirêj e. He erê Arman ma tu kengê de li birî lo he? Baş e, baş e. Ji wexta ku min dest bi antrenortiye taxima Îngilîzistanê kiriye, tu wexta min vala çênabûye. Li vê derê ez baş im. Zêde baş im ez. Hmm. Tu zanî Arman dema ku te dest bi asîstaniyê dikir hemû şûtên te bi ser diketin. Tê bîra te he? Erê, erê. Kombînazyasiyona taxima Brîtanya herî hêja û ser di hemî rojnameyan de dihat nivîsandin. Êdî ez we bidim naskirin. Hikaru Kikawa kaptanê taxima Cenova ye ku taxima xwe di turnuva Îtalya de gihand serfiraziyê. Ez kêfxweş bûm Mîrze. Tu hîkarê ne wisa tu dizanî li hemî deverê Brîtanya qala lîstika te dihat kirin. Hîkaro ma tu dibê çi? Ka tu hinekî beşdarê lîstikvanên me yên antrenmanê dikin nabî? Çi aniha? Min tenê dixwest ku quweta te ya li hemberî lîstikvanê miqabilê tê bibînim. Naxwe ew kaptanê taximê ku di turnuvayê Îtalyayê de qezenc kiriye. Hadê em hücûmekî din bikin hevalno. Hevalno, bi lîstina we re ez gelekî kêfxweş bûm. Haş tere. Pasê bide tu çi dikî anha? Robson ez dizanim çima tu vegerê futbolê. Mirov karibe di vê temenî de di bi serbestî futbola Îtalyê bilîze û dizanî ew çiqas dişibe lîstika me ya berê? Tu jî wisa nafikirî Robson? Ez bawer im ez şaş nafikirim Robson. Ê me di heman demê de ji her tiştî bêtir futbol bi coş dilîst. Lê dibe ku Hikaru karibe li seranserê cîhanê şevekê futbolê bilîze? Arman, ez bi armanca mirovên ku ji futbolê ku ji cudahiyên netewî azad hez dikin kom bikim û paşê tîmekê ku mirov dikarin tê de hezkirina xwe ya futbolê parve bikin damezrînim hatim Îngilîstanê tu dizanî ne wisa? Belê belê tîmekê ku ji cudahiyên neteweyî azad. Tu dixwazî pêş de biçî ez ê nehêlim tu biçî. Tamam tu difikirî ku ez ê bi hêsanî winda bikim. Ez ê quweta rastîn a hêza Îngilîstanê nîşanî te bidim. Han ji te re. Tamam biçin. Vaye şuta qertelkî. Çi? Tu derbarê teknîka Hikaru de ku ji bo xwe pêş ve bixe hatiye Îtalyayê çi difikirî? Teqez wî talîmatên antrenor Robson wergirtine. Lê heke maçeke rastîn çêbûana min winda nedikir ez bi ser diketim. Heke karibim bi tenê bibêjim temam. Kelly tîma nûnera Îngilîstanê wê têkeve destên te. Belê. Albert, çima te dest her tiştî berda? Baş e, em biçin. Ev rast e Arman, he? Erê, heke ku tu tîmekî tev li hev çêbikî, ez ê jî alîkariya te bikim. Baş e ku lîstikvanên wekî te kirin ku Hikaru di nava vê zelaliyê de bilîze. Erê. Bi tenê tu dikarî zorê bidî komeleya futbolê lê ez nizanim ku ew ê hinek dirav bidin me. Tu fehm dikî Robson? Ev ev agahiyek çewt bû. Ha? Bakışın cariya min. Ev ev heva. Di futbola kesên ku pesnê xwe didin di nava wan de kesên ku te naxwazin bişînin Îtalyayê hene. Çi? Ji ber vê yekê Komîteya Hilbijartinê ya Neteweyî îhtimala girtina te ji bo tîma nûnera Fransewî betal kir. Ez ji Sir Charles re bêjim ku hûn dîsa dixwazin wî bibînin he? Na, êdî dem nema. Ez dê hewl bidim ku ji hin kesên din bipirsim. Hûn ê dîsa bên Monsieur Albert? Ez qet nizanim. Albert! Charles, ez guh nadim ku tu ji min nefret dikî. Lê ji futbolê jî nefret meke, ji kerema xwe re. Ji te nefret bikim? Albert, dema tu firotî yekemîn bû ez bi te serbilind bûm. Min xwest wê malê ji bo te biparêzim. Lê te dest ji futbolê berda û di heman demê de xeyalên min jî. Te xeyalên xwe jî birin yê min jî û tu çûyî. Biborîne Charles. Ez hinek fon bidim te. Ez naxwazim em hev şaş fêm bikin. Ev neyê wê wateyê ku ez te efû dikim. Albert, bi tenê ez dixwazim şansekî bidim Hîkaro û bibînim ku wî xeyala xwe pêk aniye. Te fêm kir? Te got erê. Belê. Wê baş biçê.